Prûseya desteserkirina mal û milkên Kurdan ji aliyê grûpên çekdar ve li Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Grûpên çekdar dema bigirtina ser malan bi mebesta desteserkirinê radibin, her buhaneyên wan bi wan re amade ye. Ew jî sepandina tûmeta ku têkilî û peywendî bi PYD re yan jî belgeyên tomarkirina malan nedurustin û sextekarî û destekarî di wan de hatiye kirin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê aniye ziman ku di sê tabaxa sala 2019 de çekdarên Cebel Şamiyê yên destê xwe danîne ser navçeya Mabata, welatî Xelîl Mehmûd Oskotko revand bi bihaneyek ku mal ya bavê wî ye û ji mal derxistin û bi hovane li wî dan. Jêdara navborî dazanîn ku heman çekdaran di çarê tebaxê de welatî Esad Remo ji mala wî derxist bi bihaneyek ku ew mal ya PYD ye, tevî ku ew mal sala 2018 ji aliyê PYD ve hatibû desteserkirin. Tê wê watayê di her du serdemên PYD û çekdaran de Esad Remo bê mal maye. Li aliyekî din ji binpêkirinan di derheqê Kurdan de rêxistinê eşkere kir ku li navçeya şera grûpên çekdarê bi navê Hinêş ku dibin destê çekdarê bi navê Ebu Gazî de ye, piştî ku dînamoyên avê, wayerên elektrîkê û çira û kabilên telefonên jêrzevî di heyva borî de dizîn, Ebu Gazî coreke din ji dizî û desteserkirinê ji xwe re afrandiye. Ew jî sepandina pereyan li ser xwediyên malan e. Piştî ku Encûmena Xwecehî bikarê hejmarkirina malan rabû, navborî li belgeyên malan yên gundê Gubelekayê navçeya şera vegeriya û $200 Emerîkî li ser her welatiyekî sepand. Eger welatî wan pereyan nedin, rastî gef û fişarê tên. Tevî ku cihê amaje pêdanê ye ku Ebu Gazî wekû nûnerê aliyekî leşkerî ser bi Wezareta Berevaniya di hikûmeta Sûriyaya demkî ve hatiye destnîşan kirin ku têkilî û peywendiya xwe bi karûbarên mal û belge û mijarên peywendîdar bi xanûberan re tune ye. Li herêma Çiyayê Kurmên ji zincîra binpêkirinan di derheqê Kurdan de hîn jî bi dawî nehatiye. Di çarçoveya çend rojên borî de bi tenê li navçeya Mabata 105 welatiyên Kurd hatin revandin. Tevî ku hejmarek baş ji kesên pere dane û rewşên xwe çareser kirine serbest hatin berdan, lê hîn jî bidehan çarenivîsa wan nexuyaye.